Cejna Jinên Karkerên Cîhanê heştê Adarê li hemû jinan pîroz dikin. Li şervanên azadiyê pîroz dikin. Jinên tekoşerê ku li qadan de li nav xwe dide pîroz dikin. Ji berxwedana Keda Şehîdê, Keda Şehîda Bendava Tişrînê em pîroz dikin. Li rêberê, li rêbera mamosteyê felsefeyê Netewa Demokratîk Rêber Apo pîroz dikin. Xwe coşa heştê Adarê û dibînin çawa îsal bi rastî coşekî cuda ye. Di vê coşa ku heyî ber Coşa îsal heştê Adarê coşekî cuda yî, coşekî Rêber Apo em pîroz dikin. Bi peyaman her kesî bi mesaja her kesî bi helwesta xwe tevlî vê cejnê dibe îsal. Ji ber ku yanî Li we pîroz dikin. Guhertin û veguhertinê ku çêdibin ev jî bandorekî li ser tevahî civakê dike ku her kes yanî jinên di nava civakê de hemî bi vê rojê hîn yanî bêhtir wateyê didin vê rojê hîn bêhtir tevlêbûna xwe di nava çalakiya de çêdikin. Dengê dengê şoreşa jin hîn bêtir geş dikin. Ev aya jî bandorekî rewşa ku em tê re derbas dibin, berxwedaniya ku tê kirin, her wiha mesaja Rêbertî, peyama Rêbertî ya ku hat, me dî çawa mesela her kes li bendewarê vê vê peyamê bû. Ji bo ji bo ke her kes îro zanî ku yanî rojê berxwedaniyê, rojê ku tu mesîrê xwe diyar dike, tu helwesta xwe li beramberî hemû siyasetên qirkirinê tu helwesta xwe diyar dike ji bo vê re her kes bi wê coşê, bi wê bi wê helwestê tevî heştê Adarê din. Careke din heştê Adarê ji bo we jî ji bo hemî jinan ji bo her kesî ku dilê wan ji bo azadiyê lê dide em pîroz dikin. Cejna we pîroz be, cejna me hemiya pîroz be. Li serî di heştê Adara îsal em li rêberê rêbera pîroz dikin. Li girê layê serê çiya, li girdiyê di zindana de, li hemû malbatê şehîda, li hemû gelê welatparêzî îro ê ku li vir sekinîn û tekoşîn û berxwedaniyê dikin li ber baranê em li wan pîroz dikin. Ji xwe bi rastî jî heştê Adara îsal cuda ye heştê Adara her sal e. Ji ber yek bi peyama Rêber Apo, yek jî bi daxuyaniya Rêber Apo. Peyama Rêber Apo ku jina rişan çawa cîna pîroz dike wê gula xwe nî nêrgisê û a di jî ji xwe daxuyaniya ku da îro her kes zindî ye. Ji ber vê yekê jî yanî îro heştê Adarê bi rastî jî heştê Adarê salê diçû îsal ne wek wan sala ye. Coşa milet, heyecana jinê, Di dema her jineke dibînî ji emrê em bêjin heft salî heya 70 salî çawa bi kêfê, çawa bi şahiyê. Zanik Rêber Apo îro peyamek ji bo wê dayî. Zanik Rêber Apo îro daxuyaniyek ji bo Rojhilata Navîn, ji bo Girêla, ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûrî, ji bo her kesî dayî. Ji ber vê yekê jî ev rojaya cuda yî, ev salaya cuda yî her sala yî. Dîsî jî em dibêjin em vê rojê li hemî vî gelê pîroz dikin, li hemî pêkhatiya pîroz dikin. Îro ji hemî mukewînata, ji hemî çîna her yek bi cilê xwe, bi rengê xwe, bi zimanê xwe îro li vê de kom bûne, em li wan pîroz dikin. Em li hemî ragihandina xwe li îro li vê de, li ber vê bayê, li ber vê baranê em li wan jî pîroz dikin.